Û me gotî mirin dihêt. Mirin Rebbil Alemîn ser hemî mirovaya danay. Kes nîne li ber mirinê xilas bibît. Evrokeyeke xwe dê hez ketin dê behsê kêşana ruhê keyn. Pêxemberî eleyhîsselam Quranê çawa bo me behsê kêşana ruhê kiriye û behsê sekeratê mirinê kiriye. Ewa Rebbil Alemîn ser heft esmana di Qurana xwe ya pîroz de derheqê wê de gotî. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Rebbil Alemîn bêjît sekeratê mirinê heq in û sekeratê mirinê rast in. Sekeratê mirinê Rebbê te heqiyekê ya danay dê bi ser hemî mirova de hête xar. Çi mirov nînin sekeratê mirinê bi ser de nehêne xar. Lehezatê dîmahîka jiyana te ne û heyata te ne. Heta berî nûke jî çêdibî tu li ser quweta xwe bî. Bes aha vê gavê eve tu yê dirêj kirî. Û eve melaîketiyê dibûyne mêvanê te û dê dest bi kêşana ruha te ken û dê ruha te hête kêşan. Rebbil Alemîn dibêjît aha ew wext heq e û îlla ew wext dihêt. Ruha te a di hemî leşê te de geriyaye. Hêdî hêdî dê ruha te kêşin. Heta digihîte gelalîçkê di hefka te. Çawa Quranê bo me behs kiriye û dibêjît Kella îza belagati teraqiye we qîle men raq we zanne ennehu'l firaq welteffetis saqu bis-saq îlâ rabbike yewmeizînil mesaq. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. رب العالمين بيجيت وقت رحت جهيت جلاليش كيت حفكاتا. Ruhya ji pê te tête der, ruhya ji pê te ser dikevît û melaîketê mirinê ruha te dikêşît. Û ha heve ji singê te jî derkeft û hat gehişte hefka te. Bêjtin heko ruh digehîte gelalîçkê di hefkê, gelî dixtora, gelî hekîma, gelî şarezaya, werin hîn hemî ruha vî bikene di cesedê wî de ve. Werin kî dihebî dermanekê de tê. Werin kî dihebî careka dî ruha vî bo vî zarînît. Werin kî dê hebîtin nehêlît ev mirove bimirît, nehêlît bibîte mêvanê Xwedê. Wellahel ezîm dê her mirî. Û ha tu yê di sekeratê di mirinê de ruha te gihiştî hefka te û kes neşêt te xilas ket. Bijî dê pê tu kene cot, pê te dê gehîn ne êk. Û dê çiye dev Xwedê. Û te îman bi Xwedê nebû. Te qenaet bi Xwedê nebû. Te qenaet bi dumahîkê nebû. Te qenaet bi qiyametê nebû. Te qenaet bi îslamê nebû. Te bawerî bi Quranê nebû. Te bawerî bi mizgefta nebû. Te bawerî bi dînî nebû. Te bawerî bi pêxembera nebû. Te bawerî bi kitêbê di Xwedê nebû. Ev e tu yê dimirî û ruha te ya tête kêşan. Û tu dê çi biya mêvanê Xwedê û tu yê bê dîn û tu yê bê îman. Û tu mirovek bûyî te serê xwe bo Xwedê nedidane erdî. Wela salla, te nivêj nedikirin. Hindî digote te nivêja bike bextê Xwedê. Sicda bo Xwedê bibe, serê xwe dane erdî, tenazulê bo Xwedê bike, xwe bo Xwedê bişkêne. Te serê xwe bo Xwedê nedidane erdî. Te digote eve direw e, te digote eve xurafat in. Te digot eve çîrokê di berê ne, te digot eve kê bi vî zemanî nahêt. Eve ne rîsaleka pêşkeftî ye, eve kê vî esrî nahêt. Vî zemanî û Quran û pêxember û hedîs û eve hîn behsê çi dikin. Difna te ya bilind bû. Eko tu çûya mal û tatî û çûyî, geriyanê di xwe te dikirin, te gelek xwe mezin dikir û tu gelekî mutekebbir bûyî. Rebbil Alemîn dibêje teke te îman îna bû bo te çêtir bû. Wellahî tu vê gavê jî îmanê bînî bo te baştir e. Îmanê bi Xwedê bîne. Nivêja bike serê xwe bi Xwedê dane erdî dê mirî dê çiye dev Xwedê dê sekeratê di mirinê hên. Felewla îza belagatil hulqûm ve entum hîneîzin tenzurûn. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين. Terci'uneha in kuntum sadiqîn. Rebbil Alemîn bêjte ku ruh digehîte hefka te û ha çi nemaye dê derkevît ruh dê xilas bît dê ji hemî cesedê te hête der. Wellahî ha ku ruh digehîte gelalîçkêt hefkê xwe tu wê gavê neşê tobe jî bikey. Berî ruh bigehîte gelalîçkêt hefka te bi xwe tobe bike. Bi xwe bizivire. Bêjtîn yê li hindavî serê wî hînê dibînin yê dimirît. Hînê dibînin ruha wî ya tête kêşan. Rebbil Alemîn dibêjîtin em ji hewe nêzîktirîn bi wî mirovê dimirît. Bes hîn me nabînin. Çavê tewa me nabînin. Ew ê tîman bi Xwedê neyî û Quranê neyî û dînî neyî û Îslamê neyî û pêxembera neyî. Ew ê tîman bi mirinê û qiyametê neyî. Bijtekê hîn bawer nakin dê zivirin. Ruha vî bikene di leşê wî de pa careka dî. Wellahî ev ruha me bir da careka dî vî sax keyn. Heke we qenaet pê nebît pa ruha wî bikene di leşê wî de nehêlin bimirît. Nehêlin ev mirove biçîte taxê re. Nehêlin ev mirove biçîte muxberê. Pa dê ruha wî bo wî bizivirînin. Pa dê tiştekê bo bikin. Paka hekîmê tewe, paka dixtorê tewe, paka xwedan milk û emlakê tewe, paka melik û mezinê tewe, paka xwedan dolar û defterê tewe. Dê bila bihên ka dê kîşê tiştekê bo ket. Dê werin hîn hemî mansibêt xwe kom kin. Dê werin hîn hemî dolarêt xwe dan ne serêk. Ka dê milkê dinyayê hemî çi bo vî ket. Ka dê kîş hewa şêtin ruha vê bo zivirînît. Kes neşêt ruha wî bizivirînît. Hizira xwe bike tu yê mirî. Hizira xwe bike deqîqêt mirina te ne. Pêxember aleyhîsselam yê mirî. Muhammed yê ketiye sekeratêt mirinê de. Sekeratêt mirinê de bû hindî hind sekerat dijwar bûn, hindî hind nexweş bûn. Digote Allahumma e'innî ala sekeratîl mewt. Ya Rabbî tu harîkariya min bike ser sekeratêt mirinê. Ya Rabbî tu piştevanê min bî li ser sekeratê mirinê. Ya Rabbî tu quwetê bideye min. Ya Rabbî tu harî min bikey. Fatîmaya Xwedê jê razî bî dît Pêxember eleyhîsselam digotê wey bi bavê min. Hewar bû van nexweşiya Pêxemberî eleyhîsselam digotê leyse ala ebîkî kerbun ba'del yewm. Fatîma kiça min ev e nexweşiyê du mahîkê ne. Piştî va çi nexweşiyê dî bi ser bavê te de nehêne xar. Ya Rabbî çi nexweşiyê dî bi ser me jî de nehêne xar piştî mirinê. Ya Rabbî piştî mirinê şinî nebîte ezab, şinî nebîte nexweşî. Û Ayşaya Xwedê jê razî bît. Gotî Xwedê tirarekî avê li ber singê pêxemberî bû. Her destê xwe dikire tê de û bi ser eniya xwe de û bi ser wecihê xwe yê pîroz de tîne xar. Bi ser ser û çavê xwe yê mubarek de tîne xar. Û digotî La îlahe îllallah înne lîl mewtî le sekerat. Sekeratê di mirinê çend dijwar in. Sekeratê di mirinê çend nexweş in. Heta deqîqa du mahiyê jî tibla xwe bilind kir û digotî fî refîqîl e'la. Heta tibla wî sar bûy û ruh bi ser de çûye xar. Pêxember eleyhîsselam ruha wî hatiye derê û mirî û bûye mêvanê Xwedê. Pêxemberê eleyhîsselam Xwedê li bîra wî bû pêxemberê Xwedê bû. Pêxemberek bû Rebbê te qedr û qîmet dabûnê. Hindek mirovê te hîn ciwan dimirin, taze dimirin. Pêxember çend ciwan mir, pêxember çend taze mir. Ebû Bekir Xwedê jê razî bît gotî Wecaet sekratul mewti bil heq zalike ma kunte minhu tehîd ayeta Quranê li ser ezmanê wî bû. Ez û tu dê çawa mirîn û ez û tu dê dîmahîka me ya çawa bît. Cehêlek li Emerîka bêjît her şev ez tirînişt me xar. Dibêjît her şev ez tirînişt me xar min dikire girî û rondik min tînane xar. Û min digot ya Rabbî rêka heq kîşke tu nîşan me bidey. Her şev bijît halê min eva bû sal çûn. Bijît şevekê Îsa eleyhî selam hate di xewa wî de. Û digote kûnû Muhemmediyen. Kun min etba'i Muhammed. Here li dîf wa bikeve yê di guhê xwe dayne Muhammedî. Tu jî bi êkî şiwaneyê bi dîf Muhammedî keftîn eleyhî selam. Ew cehêl bêjî şevê hat derdikevî têt qesta mizgeftekê diketin, nêzîktirîn mizgeft bûy kîşke li New York, têt qesta wê mizgeftê diket. Tête mizgeftê li ser nivêjê û Quran xandinê wesa dikete girî û hind kete girî hind Quranê dixwînî hind îbadetekê ciwan û taze diket. Digote wan cihê li wêre hekîn izna min bidin ez li vêrê bim û li dev hewa bim. Ew jî izna wî didin û dimînî te mizgeftê. Rojekê yekî ji wa berî nivêja mexrib dibêjtê baş e sehbeta te çi ye çîroka te çi ye tu çawa bisilman bûyî. Ez te dibînim hinde tu taetê bi tam dikey û bi lezzet dikey tu hinde rondika tînî xar tu hinde Quranê dixînî. Eve çend sal ez hatîme îslamê de ez min wekî te tam ji îslamê newergirtiye. Gotî bi Xwedê çîroka min eha eve ye. Çar sala her şev min dikire girî, Xwedê reka heq nîşa min bidet. Û paşê Îsa eleyhîsselam yê hatiye di xewa min de. Yê gotiye min bi dîf Muhemmedî bikeve û ez ê hatîme vê mizgeftê. Bêjî bi Xwedê him bi wextê nivêja mexreb bû. Em çûn me nivêja mexreb kir. Sucda ewilî vî cehêlî serê xwe dana erdî û serê xwe nerakireve. Rabbê te di sucdê de ruha wî bire dev xwe û di sucdê de mir. Nivêj xilas bû, êkî destê xwe gihandê, ev cehêle bi erdî kevt. Wesa ruha wî çû dev Xwedê. Çend dûmahîkeka ciwan e. Tu çend ciwan mirî, tu çend taze mirî, tu sucdê de bimirî, sekeratê te sucdê de bin. Pêxember eleyhîsselam bo me şerh kirîn her du sinfêt mirova. Însanê xudan îman û mirovê bêdîn ka çawa dimirin û dîmahîka wa çawa ye. Pêxember eleyhîsselam di hedîseka dirêj de Berayê kurê Azibî Xwedê jê razî bît. Piştî em çûne ser muxberê me yek vedşartî Ensarî bû. Em li dûr man dûrî pêxemberî rîniştîne xar. Bêjî bi Xwedê wesfa bi heybet û bi xuşû rîniştine xar serê temiyat çemandî bûn. Xweyekê deng jê neta dibêjî teyrê li ser serê va sehaba hemiya. Û pêxemberî eleyhîsselam bijî serê wî yê çemandî bû serê xwe bilind kir. Û pêxemberî eleyhîsselam gotê Esteîzu bîllahî mîn ezabil qebr. Daxwaza harîkariyê ji Xwedê bikin Rebbil Alemîn ezaba qebrî li ser hewe sivik ket. Ezaba qebrî bi ser hewe de nehête xar. Bêjî pêxemberî du cara û sê cara faxifne dubare kir. Gotê Allahümme innî eûzu bike min ezabil qebr. Allahümme innî eûzu bike min ezabil qebr. Allahümme innî eûzu bike min ezabil qebr. Ya Rabbî em hewarê xwe digehînne te. Ezaba qebrî li ser me sivik ke. Ya Rabbî tu harîkariya me bike li ser ezaba qebrî.